Temaşevan hêja, niha jî ji Almanyayê Mamoste Xelîl Mûsa endamê Nûneratiya ENKSê li Berlînê li gel me ye. Dem baş. Dem baş. Mamoste, ew xwepêşandana ku wê li Almanya bê lidarxistin dijî kiryarên PYDê li Rojavayê Kurdistanê, gelo cihê wêna ku de dihatî destnîşankirin û dema wêna? Dema wana 22 diyê meha 11 yekşema bê saet û sisiya saet sisiya em ê derkevin li bewaba Berlînê û em haziriya xwe jê re dikin û em van miletê xwe yî li derê li li miletê xwe yî Kurd li derê Berlînê em em dibêjin divê her yek divê haziriya xwe bike divê em li derê kom bibin em li dijî vê karê xerab vê karê xerab PYD û PYD li serê hevalê me dike û girtiye û gelek girtî çêbîne û gelek hevalê me têxistine zîndana û hepsa. Divê em li derê hazir bin, em vê karê tê kirin em şermezar bikin. Belê mamosta, gelo sloganên we yê ku hûn ê pê vê dibin dibin de vê xwepêşandanê li dar xin wê çi bin? Bi xwedê em ê em ê bêjin bes e heya niha ji karê ji vê karê tê kirin re û vê destdirêja PYD'ê dike tiştekî bêrde xerab e. Ev dikênê nema artem biskirin û nema divê em vê tiştî qebûl bikin. Divê em karê xwe, çalakiyê xwe em zêde bikin li heya vê kara werê werê sekinandin. Mamoste, gelo ev xwepêşandanana wê karibin fişarekê li ser PYD'ê bike ku dest ji van kiryarên xwe berde? Bi Xwedê heya heya em kanin heya heya em kanin em ban em ban partiyê Kurdistanî hemî dikin, quwa Kurdistanî hemî dikin û ban mujtema duwelî dikin, dibê em dextikê çê bikin li ser vê partî li ser PYD'ê, dibê dest ji vê vê karê xwe yî xerab berdê. Mamoste, gava we ya bi dû vê xwepêşandanê di gelo wê çi be? Ekîd ê bi ci be û karê me ê ê netîcakê ekîd ê bide. Heger em di karê xwe de em wek wek em dixwazin ji heq derkevin. Mamoste, dema ku hûn bi van xwepêşandanan radibin, gelo nerîna welatiyên Elmanya li dor we çawa ye ji bo we? Ekîd nerînê welatiyê di Elmanya gelek îcabî ye. Ew jî zanin yanê karê karê PYD'ê dikê ew jî zanin yanê çi li serê me çê dibê li Kurdistana Sûriyê. Nirîna wana bi rastî gelek îcabî ye. Gelo ji aliyê alîgirên PYD'ê yê ku li Elmanyayê rûdinên tu astengî carê bo we çêdibin yan na? Bi xwedê tişt li vi derê tune wana bes birîna me derdê me hundir welat e li Kurdistanê ye. Em jî bi wan re îro em kê herin derkevin çalakiya xwe pişandana xwe em kê bikin. Derdê me dermanê ewa me di hundir welat de ye. Belê Mamoste Xelîl Mûsa endamê Nûneratiya ENKS'ê li Berlînê li gel me bû, spas ji bo şiroveyên te.